Belê vê carê rêya me kete Dinarte. Çume berîvka gelî birano rasil li eyvanê. Şiritan, gundek Herêma Kurdistanê, devera Zêbariyan. Şirîtan girêdariya nahiya Dînarta navçeya Akrê ya parêzgeha Dihokê ye. Gundê me yê pêk hatiye sîh molekîn. Zor in ev xwe bes yê çûyne derve. Bes wê goya em sîh molekê di gundî de. Warîdata me Jiyana me ji ser bîstana ye û reza ye û heywanat ye wekî hemû gundê dîke. Ziraetê me ji lêre em hijîr me yê tey, qeysî me yê tey, hinorûk me yê tey. Ev ê avî ne. Yê dêmî ji me tiriyê hey, simoq me ya hey. Simoqê ji gundê me zûrê bernas e bo simoqê. Berê gelê temaşanan gundiyan destpêkê yanî em dilê xweş mêwan kirin ez bawer im bernama me jî wisa tê xweş derbas bû. Ca em bûne mêwanê malekê wextê bêjin em derbas gund dibûn em bûne mêwanê insanê çavekiri, rûxweş, çavkenî. Kam te binasin? Şêx Kamîran. Şêx Kamîran. Belê em mala Şêxî nêre li Şirita gund. Zêbarî ne, eslê zêbarî pinya nişî ne. Ev dere yanî zêbarî ne. Belê zêbarî ne. Ev lêre bînê dola Nehlê li Borodîkeş Borodîka Nehlê zêbar e. Belê. Zêbara diristî. Li ber mejda rexê Okirê ve dibêjinê Berbirniyê. Ew ji wê rê ji zêbarî helê Okincî ne. Menteqa zêbariya am ya bernase bo simoqê rastî. Bo simoqê. Belê ha. Em Peki simoqê çi rê kem mesela? Wallahi em gelek spasiya serokê hikûmeta xwe dikin, hikûmeta herêmê bira gewrey Mesrûr Barzanî yanî ev Em bi alemê dayne nasîn yanî zor horikariyê felah ye. Anoke wê goyê heta par pêrarekîş simoq çi neçû. Yani 2000 çû, 2500 çû, 3000 çû, neçû derve. Noke maşallah elhamdülillah ya çîte Tirko ya çîte Sînê ya çîte Elmanya ya çîte bu dewletê Erebî ew sala kilo simoqê teqrîben xwe 10000 dinyara da. Heke çavsaxiya meqsed bira gewrey nebû me simoqo me daha lêre wî çi neçû. Yani ne bes bû simoqê meqsed xorêş yani li deştêş kurtûpo dikin ew îş xir ew berhemê destkefta hikûmeta me ya rastî. Na wala ve soya serê we em alemê dayne nasîn. Derke vekirine ve yani alem çavêt alemê. Simoqê wê rêke Tirkan firoşin. Belê a Sedan tanoya çûye derve. Sedan tano. Yani bu Tirko, bu dewletê Erebî, bu heta Sînî şo çûy. Rastî devrê xwe înoyî. Wîca hel bijil wîr. Her rêk û bonê dime ew meqsed şara ew ew tiştê ku ew çêdiket nimûneya dereceyê ke ew tiştê ku ew çêdiketin. Ew tiştê ku wî dest wê tê yani şoleke weto temîz diketin li wî pokiştir nîne. Erê wala. Bêjim ew nebo niha ew derane mesela ajaldarî ve kudî mesela ve bîstan ve zewî neçandin. Belê o nûke vê govê meqsed ajaldarîş. Te bîra min nîne heywana. Vê govê 300, 400, 500 serê heywanî li gundî heye. Meqsed hikûmeta me ya wî kovîna nehê. Çend tewî dîke donaye memelê şîrî donaye em he şîrî beyn firoş ne hikûmetê hikûmet melwet girî te be. Hikûmet kirîtin. Heke hikûmetê nekirîtin em dê şîrê xwe çi dikin? Yani xwe ev ê dixwina heywanî fayde ne. Yani nûke yeko donoyê li dînortê alem lêre wê menteqa nelê xir şîrê xwe dibe tewî difiroşîtin. Sareko boş. Şükür şükür. Erê wala hezar şükür elhamdülillah. Belê, wextê komkirina xirkirina hejîran e. Hanê bêjî hejîra çiya. Maşallah gund de hejîrê lê re jî hera xwedê maşallah bereket bîti. Çi hejîrin çi yo ez bêjim ez baş nizanim jî. Jê vekem. Wiha. Wisa jê vekem. E tabi ew jî sineteke her kesek neşêt hejîran jî kom biket jê veket. Çawan jê vediken? A bera xwedê ha. Aya çêbiye. Avê bû min re bû eva tuya pê bî. Ha. Yani ew biya jiya neke tê he. Wala wala min xira kiye. O zaman ez bixwim. Bes ev dike eva eva çi. Ne biya? Nexwim. Hekî te got ew gunde gundek gundê Şêxan e, gundê Mimbarek e. Belê ew Çi ye dîrokayê çîrokayê? Gumbet ew Gumbet heye. Belê gumbet heye bo pîrê me yê pêncê ye bêjnê Hecî Xezolî. Hecî Xezolî. Belê ew Hecî Xezolî yê li hotê Îraqê çoyê Îranê di Îranê royê hotiye Tirko li Neheriyê. Li wêrê Yê jor de hotiye xorê li wêrê jineko bixwîno li wêrê navê wê Helîmo bû ti ge xwîno gotê dî çîne Bexdo se Şêx Ebdulqodirî. Li wêrê hotine hotine heta Mîsel û ca hingî li Mîsel wext rêkek du rêk hebûn rêkek hebû bi dewaro bi hêştiro diçûn û rêkekî jî hebû bi belemo diçûn. Qoyxo belemê. Belemê rîborê Mîsel do siyar bin dol Bex çine Bexdo. Ew wêrê siyarî belemê bû ku dê çine Bexdo dîmokê hote xwe gote biçûkê xwe Helîmoyê gote bi xwedê sebro mil deştê noyê dê zivir mevçiyoy. Hecî Xezolî. Hecî Xezolî li wêrê ser kefte ve hote Okirê, qeza Okirê. Mirovekî yê zonoj bû, yê olimî bû, xwendewar bû. Wî serdemî ji melot kêm bûyne gelek. Meheleka hey li Okirê dibêjinê Zêwkê. Hindek oxoşê li wêrê hey yê Zêwke yo, mehela Zêwke yo. Welhasil ew îno nik xwe kire meloyê xwe li mehela Zêwkê. Li Okirê. Çend saloyê li wêrê bûy, piştî hingî ew gunde ewê gundeyê mihtoj bûy, yê hotiye êre, hotiye şirito. Hecî Xezolî. Yê hotiye şirito lêre melo bûye, şêx bûye, terîqeto dawe, biçûkê tebû, yanî jiyana xwe lêre biriye serî nûke vê govê em zirriyete wî ne em ê lêre ve bobê bobê pêncê ye. Nûke vê govê Komîran Kurê Hecî me, Hecî kurê Şêx Mistefa ye, Şêx Mistefa kurê Şêx Mistefa Êdî ye, Şêx Mistefa Êdî ye kurê Hecî Xezolî ye. Yanî bo vê pêncê ye. Îşte wextê bo pîrê me wo de he Şêx Mistefayê wo do ne hind wextê Hecî Xezolî ji do. Yanî hêşto nizîktir yanî bo pîrê me do. Çi doktor xestexane li Okirê nebûyne. Li menteqê nebûyne çi. Xestexane. Xestexane me ya hebû li gundê me lêre li Şirito. Xestexane. Lêre. Belê o lêre xestexane bûye. Şirito. Yani ew Xestexane yani kurdewarî yani hekîmê Belê belê hekîmê kurdewarî xestexane hebû. Enwa eşkal nexweş do pîrê me mala me qelebalix bû. Meqsed dobê me dorob newest pêdot Qemî pênc şeş new'a team çêkiribûne bo nexweşa. Her nexweşekê teamê xwe hebû. Îca li wî serdemî kobra hekî nexweş ba tote lolîmel şirita. Îca hekî şûn dewsa ma hekîm were. Hekîm wellahî şîn dewsa kur momekî me nûkeyî moyî navî Eskender ewî ji muxtarî me ye. Belê. A ew çêk dest ve detin yanî xwe wextî pêşmergoş lêre Molo me wextekî wextê Borzonî Nemir Borzonî Nemir lêre solit şêsto do. Uco. Borzoyê Nemir lêre bû, quwet li serê Okrê bû. Pêşmerge li serê Okrê bûn. Hindek qoyt hebûn, tu gotî Meleşinî, Bêdorînî, Emer Axoyê Dolo Merî, ev li serê Okrê bûn, lêre bûn. Miqerrê diwoş molê di me bûn. Yani celik şuştinek bo non xorin bo non potin bo lêre li gundî bot çûn. Me gelekî ji yani zehmet û pê ve birî vê kurdînî ve vê şoreşê ve. Muxtar xêr bê. Ev ji muxtar e qurban. Belê ew muxtarê me ya, pismamê me ya. Ev e doktor, doktor e. Hat doktor hat, doktorê me hat. O doktor e, şêx e, muxtar e hemiye. O muxtarê me belê. Xezîne peyda kir. Belê erê walla. Xuda ez muxtarê gundî me. Belê. Wekî dî ji xizmetkarê dixeroyne û doktorîn doktorê kurdewarî. Belê. Yê di bo Sîriyê. Xizmeta milet. Yê sedefî hebît. Balî kevin. Gelek tiştê teynik me rastî. Ew doktorî neş nav min e. Ya bo bo pîrê di me. Yani ew ku ez bijim me min bo bi hefteyê nevê şûlê dikeyn. Nobî te dirû. Bo pîrê di me çilxoneyê di rokirî 40 rojoyê Çar rexê Şêxê Dêre, Şêxê Îslamê, Şêxê Dêreşê, 40 rojo elwêrê çilxona ro kirî. Tu zanî çilxona zûr û bi zehmet e. 40 rojo 40 qesba dê xwe. Rojo qesib. Rojo qesib îco ko her rojê qesbekî. Ah, rojê qesbekî berdixe kovê on stîkane kovê. Eva nimeteke Xwedê gel Şêxot ket, ewliyot ket ne ku kes neşib qesbekê bijîn. Xwedê bo bê min gotê wextê bo pîrê me Şêx Mistefa çilxone ro kirî gotê bo pîrê en momê wî Şêx Marûfî. Şêx Marûf li wî master bû Şêx Mistefayî. Ew her du kurê Şêx Mistefayê dîke bûn poş kurê Hecî Şêx Xezolî bûn. Gote çûne berokê gote bo pîrê me ji zalamekî gir bû wekî nû ke pismamê me komîronî. Gote bi Xwedê te hez kir bo do milê xwe wekî hind kiçke bûbû. Mirî ne nosye we. Çel roj sehbe dîne tu çine xwe hêviya qesbekî. Bes Xwedê Teala keremê get ket. Bes dewî wîş derman bû, tobirik bû. Rojek jî xweş e, rojek mibarekî cem hatine. Gelek rojeka xweş e, wextekê xweş e. Tu gelek xêratî. Em te binasin. Ez Mîr Hac Mistefa Şêx Hîro. Belê. Tu gundê de çi şol dike? Belê ez melayê gundî me. Belê. Belê û li medreseyê mamosta me. Yanî birayê misilman mêvanê di mala Xwedê Teala li destpêka mewzûê xutba xwe em xwe muhtacê Rebbil Alemînî dikeyn dua dikeyn ya Rebbî tu me efû bikey. Çawa ne? Cemaeta gund çawa ne? Bawer ke Tu lê memnûn e an ne? Ez lê memnûn im û zor bi rêz û îhtîram in. Yani inşallah ji tu em lê razî ne Xwedê ji lê razî bî. Her kesekê hindek tiştê xelet her yên nikey bes baweş nabîte sebeb hindê ku me beyna me nexweş bîtin gel gundî. Çawa ne mesela bo nêwêjan gund taqat e an Xuda elhamdülillah heta heddekê zor baş e. Çünkü rastî hindek cê dîke tey miro eger berwerd gel hindek cê dî biketin zor baş e. Taban çav hindek ciya veşiye kêmî day bes ba elhamdülillah eger hû bîtin taybetî bi lê cihêla ve û genca zor baş e. Yani em zanin yê emir têne Belê. nêwêjê mizgewtê. Be yê cahil zarok tiştên ew çand. Baş e zor baş e. Mişkîla cihêlê nûke başiya wan ev e nesîheta werdigirin. Belê. Tê digen heger tu bo pax bî zor baş e. Yani heta heddekê me tecrûbe ser hey roja xwe dibe tu dê hedîsekê bêjî ayetekê bû bêjî dê tê gehin dê çiye xwarê dê destxweşiyê li te kin. Yani dê li nikobînî yê kariyê pêkirî. Belê. Ev ji amancê serekî ye ya min rastî ku ez tiştekî bêjim wekû nesîhet. Bibînim nav xelkê gundî da reng vede teva emelî pê bikin. Ev yanî tiştekî zor ye xweş e bo min her dilê min pê xweş bît û her bîte egerekî serekî ku ez ser şûla xwe zêdetir rişt bim û berdewam. Ya Rabbî her îmandarekî Xudan mirad e ya Rabbî tu yê bigeyîne mirada wî, tu kar asaniyê şûlê wî de bo bike ya Rabbî. Ben mesela neso lêre hêjta serê yekî neyê şoy teyîni bişme doktor. A. Berê. Berê nebû do. Berdewam bo tirşê simoqê. Tirşê simoqê do danê do çîte. Ewe doktorê me ye lêre. Ê ko can pirsa doktor. Bo bit me bo pîrêt me dermanêt kurdewarî çêdikirin. Mam Raşîdî ji zanît ew xwaniye berxke wê dixwarê. Yê wekî xestexaneyê he nexweş lê daxil dikirin bi heyva ne bi rojo bi heyva lê re diman. Yanî bes ne doktorê di vê menteqê bûn heta tirko ji dihodine lê re. Nexweşiya mesela çi hûn derman dikin? Xwedê eger yekê sedefî hebît, bosîrî hebît, bolîk lê bin destê diwan. Her bes nuke bo şûlê tu kêm tên rastî diçine doktora îla doktorî bî wî bilingî dênenik me. Bes elhamdülillah Mesela çêt keyin çêt binîş. Mesela bo sedefê dest sedefê hûn çi dikin? Em ê dermanekî lê denger mostî dermanekî giyoy ê xwînê lê berdeyn çêt bin. Çêt bîte? Çêt bin. Me çêkirî gelek xwedê ça doktora Çend doktora çû çênebû nêt hotiye nik min minê çêkiriye elhamdülillah çêbû. Yani ne wextekî doktor çinebûn yani doktorê ew jî wekû wekû aha gunde bûye nexweşxana mentiqê hemiyan. Erê ola. Rastî jî çiyayê me hema derman çiya ne? Xwedê Ma pancara ne ne derman ma çi ye? Xwedê birayê senar wallah babê min doktorek bû. Ev doktorî newî dikir borno kem çi cerahek. Eg ber doktor şûla. Heke spêdê heske şertanê spêdê here gavekî here nav bîstana were wedê têrê xwe. Heke tu hey nivistî bî dilê te wijde çi. Heke tu he xwe berda te xwar û dê pît bî. Ew ye. Momê rejê dişta şirîqe nedana. Xal spêdê zû dayikê me ewil dan anî pêjim terûnê. Piştî nîskê da çêken qontkekê şîrîn ji dakenê. Ew rûne ji bîra min tê te ve ew rûne nebû. Xwedê bavê me hat gotê kura gotê rûnekî hey gotê kur serga gotî qişirîn êre miro be bênê heviz nabû. Ew rûne nebû. Bavê min heta miro çû îlê rûnê heywanat xwe. Ew e netbûyo. Heywa nîsanê bavê me ev da bêjnê diçîn serê akirê befrê hawîne bi xwe çîne akirê. Pancî şara û kal nebû. Hind befr bî çiyayê tan. Hinûke befr qeter bû ew jî qeter bû mamosta. Yani dinya xwe weguhoriye. Belê xwe weguhoriye rê walla. Eslê avê eke te rastî lê bêt befr e. Hela akireyê ji akireya cara ewa dîke nebû. Ew ewa dîke çi cemed û çiş nebû ki here nebû. Akireyê dahên çala befra daken. Belê. Wî ku biya hovîn îca da bena bajêrê da firoşin. Hey da depekê danî tu mişarek wê bû. Mesela tu çû boyê deh firisa da bay boyê nîv deremî da bay bû nîv ro. Hêwirî şeva to. Ew tişte nebûn. Ku tu bêjî. Ya hengî befr ji firot. Ha befr firot. Çal dat kir li wî serek. Çal dat kirin bo hovînê. Yani xwe pê xwe dan dikir. Xwe pê xwe dan dikir. Ya dî ji dahêne ew mehela çisteya dahêne wan nizara da bi xwe dora birin. Dora da birin û şevê da sizin bo rejûyê. Bo cara çi ewê dîke nebûn. Mesel zêrîngir û hedad û xir Omîdê we ser rejê bû çi kerebe bû mesel şûr ke newê nokê. Ha hu bû cana. Newê çi çi ya çi befir lê. Pikeser a newê bî. Pikeser. Pikeser. Ha pikeser. Pikeser bereket biye. Are wala ew kire xira çal hebû. Ji ha xilas nedibû befira wa. Bel. Edî wê çi ya çi hebû mesela. Evê çi ya her her serê heştka heta serê mîsilyanê. Bavê me gotê ew hikûmetê gotê xelk girt gotê netan neve hikûmetê. Belê. Akirê xira xwe davî çiyay bi xwe rezik danan. Jinê toz gotê li akirê gotê bû nan tîna. Min te hem bû neşiya biçine akirê. Ja xira raz razkê tirî bi xwe. Çi asê ye? Dawlê asê ne xir rêkin wî çiyay. He. Bende neşiya hikûmeta Iraqê neşiya. Hikûmet neşiya bêtê. Xira bi xwe gotê sefer beglik ye. Ja çê dikir netoteve. Tu cahilê çawan bû wextê tu cahil hêj tu nezewicî. Cahil. Mama tu zanî çi ye? Cahil ya xwe me xirab tu min gire birî. Tivingî. Belê. Erê walla. Adî ke 8 sal herba Îranê û Iraqê bû. Qemî du roja em hat bêne roja sê em çûn. Piştî hingî çeteya cara bû. Piştî hingî careke dî bûye çeteya cara. Ha hû bû. Piştî hingî bûye pêşmergatî. Velhasıl ev emre me xirê bi tivingî birî. Du sala Meleşînî Emer Axa rehmeta Xwedê lê bû lêre bûn. Pa meqer lêre bûn dê. Meqer, çar meqer lêre bûn. Ca pa felaş non tîna êre somune tîna. Belê. Nehelê çûl bû. Wala tîna êre somune piştî yekî ca da bixwe hênê qole. Her yek dayê somuna bixwe bete bete rebî. Erê wala Meleşînî lêre bû. O heno malên me de bû. Me hema bîbîne malek. Bêje hema we ev dere hûn bûyne wekû bêjin qarargehekî we xudan kî Her şûle ku heba îca tayara çi erdê çû boyê îllay de remîr êre ket. Ya mekşû bû dê. Wala wala me qetan qetan qemî top hawet bana erz eyal nikeş mevcudin kundire herê. Em xir çûne gelî hedam hingî kiçkeş bûn. Be tayarê hûn Be tayarê be topa. Bêjne te here bajêre şehre tê biçe an ne? Hez nakim biçim. Xweşiya gunda çi ye? Sebra min li bajêra nayê. Xwedî xweşiya gunda tiştê me xirê xwe maliye û bîstanên me ne û gundên me yê bi xwe û xir mirovê dîgin û sebra mirî pitir li gundî didin ku li bajêra. Borke gundê me li gelek gunda xiro çêtir e menteqê de. Yani her tiştekî heş bît muşkilekî ji hebît em hevî govê çareser dikin çêt bîtin. Peki ew dewr xweş e an ew dewr e? Xwedê dilê hingî xweştir bû, şeqe ser bû, hingî zora bi zehmet bû jiyan gelek. Bes po alemê qenaet hebû senoro. Herê xwedê berê tenê wiha Toskek hebû, hemiyan pê keçikê hebû, dixwar razî bûn jî. Niha sifrêt me maşallah tevjî ne, hinde cahil hêşta razî jî nînin. Dinya welê hatiye. Borke solê xirê cûtekê pêlova bû, destekê cilko bû. Yanî pêlovê te diryo ji wan ewê lostîk bin do pinyekê lê de yo do ewê dikekê. Nuke heçî mala tu çi mala ku du neferî ji bidî çê bêrê dê bêjê bi Xwedê evê malê mewlîd e. He êkê sê çar jotê pêlovê te he êkê sê çar destê cilkoyê te heyî. Borkê mexzendek dikonê lêre hê dînar tê heyê lêre dikonê lêre razî nîne dê çine Okirê dê çine Dihokê hûn dê çine Hewlêrê tişta bikirin. Erê wala gelek bi Yani ev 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 ne patroniyek ev. Belê. Erê wala. Yani ev be xirabûniyê. Ev be xirabûniyê erê wala. Piştî mirina min gelê birano Şêx Seîd şîna min e. Her wisa em hatine dawiya bernama xwe. Heya hewteyek dî bernamek dî bimînin xêr û xweşî. Bila bistênî heyfa min.